Belê hemû nivîskar û rewşenbîrên Kurd di berhem û nivîsên xwe de cihekî taybet dane ziman û girîngiya ziman. Mînak Nûreddîn Zaza demekê di zindanên Sûriyê de dibêje em ê zindanê bikin dibistanek ji bo zimanê Kurdî. Her wiha Rêber Ocalan jî dibêje pêwîst e her malekî Kurd bibe dibistanek ji bo zimanê Kurdî. Helbet van rewşenbîra girîngiya ziman û nirxê wê nas kiribûn. Ji ber vê nakê girîngiyek mezin didane zimanê Kurdî. Pêşiyên me jî tekoşînek mezin kirin ji bo parastina ziman û heta gihandine me. Lewma ji me jî tê xwestin em li zimanê Kurdî xwedî derkevin û baş biparêzin û bi awayekî saxlem em radestî nifşên nû bikin. Bi boneya cejna zimanê Kurdî em hemû xebatkarên ziman û kesên xizmeta zimanê Kurdî kirine em bi hurmet bi bîr tînin. Bi taybet Celadet Bedirxan mîrê zimanê Kurdî yê ku piraniya jiyana xwe terxanî zimanê Kurdî kiribû û her û her xema wî dixwar, xema zimanê Kurdî dixwar em wî jî bi hurmet bi bîr tînin. Cê şehnaziyê ku meriv îro cejnek wisa nirx cejna zimanê Kurdî derxîne. Lê mixabin ez dibêjim dîsakê cê mixabiniyê jî ku mirov nas neke ku cejna zimanê Kurdî hatî ji bilî di riya rûpelên Facebookê ya di riya ragihandinê re. Ez dixwazim ji kesê ku li vir dijîn vê cejna hanê bikin cejneke yanî di bala wan de bi ji bîr nebin. Ne tenê di riya rûpelê Facebookê re nas bikin û bişopînin. Em dixwazin bi her awayî Kurdî biaxivin, em Kurdî binivîsin, em Kurdî bikenin, em Kurdî hez bikin. Ji ber zimanê Kurdî zimanê me yê zimanekî binpêkirî bû dehê salan em bêjin heger ne bi dehê salan bêtir jî bi dehê salan jî. Îro ro derfetek hatiye em dixwazin vê derfeta hanê bi dest bixin. Derfetek zêrîn bi rastî, derfetek dîrokî ye. Derfetek em tê de bextewar in ku îro bikaribin dibistanê me hebin, peymangehê me hebin, her wiha zanîngehê me hebin, ev zanîngeha îro em lê dixwînin. Piştî vî temenê han yanî anka temenê min 45 sal e, ji hezkirina ziman û wêjeya xwe ez hatime vê fakulteya hanê ez zimanê kurdî jî dixwînim. Roja zimanê kurdî em vê rojê pîroz dikin wek ku her miletek bi zimanê xwe tê naskirin û hebûna xwe di nav miletan de nîşan dide. Em jî wek Fakulteya Ziman û Wêjeya Kurdî em şahiyekî roja pazdehê Gulanê em li dar dixin û niha haziriyê me jî ji bo wêna hene û em vê rojê li hemû gelê xwe û tevahiya Kurdistanê em pîroz dikin. Bi boneya roja zimanê Kurdî ku pazdehê Gulanê ez li hemû malbatê şehîdan ez pîroz dikim, hemû kedkarê zimanê Kurdî, hemû xemxwarê zimanê Kurdî her wiha bi hêviya ku bêhtir jî zimanê me bêhtir pêş bikeve her wiha serkeftin ji bo her keskî xwendekarê zanîngehan yên dibistana yê peymangehan û li hemû kesan mamosteyan ez pîroz dikim.